لێکۆلەری تایبەت ڕۆبەرت مولەر هۆشداریدان ji hewlînkarîgeriya Rûsya li ser hilbijartinên Amerîka bi qazanca Donald Trump di rêka mîdya civakî û Wikileaks da. Yekem lêkolînama xuya kir ku hikûmeta Rûsya mayê xwe di hilbijartinên medakir bû bi şêweyeke sîstematîk. Duam lêkolînê piştrast nekir ku endamên kempêna Serok Trump milşûriyê hikûmeta Rûsî bûne di çalakiyên destxistina nava hilbijartinan da. Muller dibêje lêkoleran biryar da ku serok rastî xetebarkirinan nabe bi ihtimala tawanan heta ku ew di desthilatê de ye. Ev jî li gora rêbazên kevnên Wezareta Dadê lê encamên lêkolînê Serok Trump bêgunneh nekiriye. Lêkolîna te diyar dike ku serokî gelek kar kirine ku kargerî li ser hilbijarna hebûye û ji wan a destêwerdana Rûsya û alozkirina edaletê. Ma ne rast e? Rast e. Serok Trump got lêkolîn nêçîra sahira ye. Wî û gelek piştevanên xwe guman heye ku Rûsya karîgerî kiribe ser encamên hilbijartinên serokatiya 2016. Bi dana 22 mehan ji lêpirsînû lêkolînê û xerçkirina 10 milyonê dolaran û dîtina milyonên belgeyan gelo te tu delîl bi dest xistiye gu welatiyekî Emerîkî dengdana xwe guhertiye ji ber destwerdana Rûsya dê hilbijartinê de. Ez dikarim wî behsî bikim. Ew derveyî karê me bû. Gelek ji demokratan pes na lêkolerê giştî da. Raporta we ji bo wan kesên delî ve hey bixwînin bi mebest bû û wêranker bû. Ew serhatiya destêwerdana neyarekî biyanî di hilbijartinên serokatiya Emerîka da vedgêrît. Komarî dibêjin şehadeya Muller şanogeriyeka siyasî bû. Ez hêvîdarim demokratên komîteya me di bizanin xelkê Emerîka xesaretê debînin. Wan ew baweriya kem bi vê raportê ji dest da. Niha em dikarin pirsgirêka weka penaberî û pirsên dî çareser bikin. Muller gote Kongresê Rûsya hewlan dide maya xwe bike hilbijartinên dahatiyên 2020 jî. Şehadeya Muller cudahiyên siyasî di Kongresê de mezin kirin. Hem demokrat û hem jî komariyan hîvî dikir ew xaleka guhertinê be ji bo rêveberiya Serok Trump. Her çawa be ew ne hîviya demokratan bû ku bi dirêjahiya şevê amadekarî dikirin lêgelo ji wan re encam çi bû. Ez bawer nakim guman hebît ku di vê rûniştinê da me belgeyên zelal dîtin li ser alozkirina edaletê ku serokê Emerîka pê rabûye û hûrkariyan diyar dike ka çawa bi şîretkarê xwe taybet ve spartiye. Demokratan hûrkarî dixwestin û dixwestin li ser televizyonê rastexwe bên nîşandan da ku alîkar be û da ku bikarin dosyeyeka lêkolînê bi Serok Trump û hikûmeta wî revekin. Wî hewl da got kelematê xwe pêşa lêpirsînê birêkarêgirtina dadweriya xwe got rewşeke bêserûbin derxist holê serok em xistênê lê niha tevaya welat dikar wî tiştî bibîne. Piştî şeş demijmêrên pisyar û bersivan dengên ku daxwaza derxistina serokî dikin hatin bihîstin. Heta niha not endamên civatan nûneran di Kongresê de ew daxwaz kiriye. Yek ji wan got şehadeya Muller zanyariyên PTV ji wê mebestê re dane wan. Balî xwe ve seroka civatan nûneran Nancy Pelosi dibêje pisyarên du komîteyên Kongresê û bersivên Muller xaleka guhertinê bû di haydarkirina Emerîkiyan de li hember tawanên Serok Trump. Lê pêngav beref derxistina serokî ji desthilatê bi tinê dibe piştî dozên li dadgehê daleqandî zanyariyên pitir didin destê demokratan. Dema em ber bi vê rê herin, divê em ji welatê xwe re yekgirtî bin, ne ji hev cuda bin û ji ber vê yekê çendî hebe kesek bihêz be. û digel destpêkirina bihênvedana havînê ya Kongresê tevger ji bo derxistina serokî li demekî zû nexwiyane.